Bismillahirrahmanirrahim. Îsa dixwazim bîranînekî xwe bînim ziman. Wê rojê roja îniyê bû, roja 16 Adarê bû. Hûn dizanin roja 16 Adarê rojeka bextireş ji bona me Kurda di wê rojê de qetliama Helepçeyê çêbû bi yek bombekî kîmyewî 5000 însanê me di cî de can dan. Derdora 8000 însanê me jî birîndar bûn. Devê her kesî de ye dibêjin zarokan gazî diya xwe dikirin, digotin dayê bîna sêvatê. Camîkê Ereban êskî me hebû, em rojê cuma diçûn wê derê, bi erebî sohbet dikirin, xutbe dixwendin. Dema xutbê de na, di dema waaz de du heft sê heft zarokê min bi min re bûn, em bi hevdu re diçûn, min jî ji wan re tişta ku îmam digot tercemeyê Kurdî dikir, werdigerand Kurdî ta ku zarokê min fehm bikin îmam behsa çi dike, bi temamî nebêjî hin hevok min ji wan re digotin. Heya carekî yekî got qise nekin ku xeber nedin, neaxivin. Îmam li ser kursî got pê mudaxile nekin ku ji zarokê xwe re tercüme dike. Wê rojê min ji îmam re got îro roja 16 Adarê ye, rojeka nebaş ji bo me Kurda, qetliama me çêbûye, ez dixwazim tu behsa vê qetliama me bikî, behsa vê zulma li ser me bikî. Got ez ê bêjim lê negot. Ne di waazê xwe de, ne di xutba xwe de negot, nikaribû bigota jî ji ber camî camiya Ereba bû, bi xwe jî Ereb bû, ê ku me qetil kiribûn, kuştibûn, qetliam kiribûn li me jî Ereb bûn yanî Ereb jî pir nijadperest in. Tabî ez wextê dibêjim milet hima gişt hima qeyekî baş tê tune ye nabêjim gişt nebaş in ê baş tê ya tune ne. Yani bi gelemperî wextê me got Tirk nijadperest in ya Ereb nijadperest in yani di mana ku pirrê wan wisa ne. Yani en hindik 51% wisa ye. Loma em jî wisa êdî ser ekser diaxivin. Belê piştî ew ê sekinîm heta îmam cemaet belav bû min xwe gihan îmam min got ka te ji me re sozek dabû te gerê îro behsa qetliama Helepçeyê bikira got qisûrê nenêre min ji bîr kir. Tabî min bawer nekir. Wî jî zanibû rast nabêje. Em derketin ber derî sê hev xortên Ereba rûyê wan ji hev û sunet berdabûn. Vana belavok belav dikirin. Hema kî dihat destê xwe dirêj dikirin didanê, destê xwe dirêj dikirin didanê. Destê xwe dirêjî min jî kir, min destê xwe avêt belavokê li min nihêrîn, dîtim ku ez ne Ereb im. Nas kirin herhalde ji rengê min, sîmayê min an jî ji zarokan. Belavoka xwe şûnda kaş kirin, min pê girt, min got bide. Min got tu Ereb î? Min got na ez Ereb nibim. Got tu Ereb diaxivî, tu ji kesekî? Min got ez Kurd im. Tu Erebî li ku hîn bûyî? Min got min medresê Kurdistanê de xwendiye, ez fêrî Erebî bûme. Got ev ya belavokekî ye, got İsrail do an jî pêr derewne gelek zeman derbas bû. Yani do roberê İsrailê xistê 8 kes me kuştine, di nava wan 8 kesan de jî jin û zarok jî hene, belavok tu warê de. Min got ez bixwînim, ez ê fêm bikim çi warê de. Got tu İsrail nas dikî? Min got berê nas dikim. Got tu Filistîn jî dizanî? Min got ez Filistîn jî dizanim, ez İsrail jî dizanim, ez şerê we jî dizanim, ez zulma İsrail li ser we jî dizanim. Got tu zanî li me zulm dikim? Min got berê wele em dizanin we zulm dikim, em Müslüman in û ez jî insanekî xwendevan im, yanî di coğrafya İslamê de dewletên ya jî di erdên Müslümanan de erdên İslamê de di vê coğrafyayê de çi dibe em tevî dizanin yanî. Li we zulm dibe, got tu çi difikirî? Min got em li hember zulmê ne. Em we mafdar dibînin, heqê we ye, hûn ji xwe re dewleta xwe jî çêkin, heqê İsrail jî tune we bikuje, li we zulm bike, em maden manen hetanî niha bi we Filistîniya re bûne. Hetanî îro jî wisa bûye. Got Xwedê ji te razî be gelek kêfa min hat. Dîsa min got ez tiştek ji we pirs kim. Gelo hûn jî Îsraîlê me nas dikin an na? Gotin çawa qey Îsraîlê we jî heye? Min got belê Îsraîlê me Kurda jî heye. Got Îsraîlê we kî ye? Min got Îsraîlê me jî Saddam Huseyîn û Hafiz Esed in. Îro Saddam çû yê ketine şûna Saddam. Yanî heta niha Hafiz Esad û Saddam jî Îsraîlê me bûn. Îsraîl we ji cî warê we derdixe. Hafiz Esad û Saddam jî Kurda ji cî warê wan derdixin. We di vê şûna Kurda de şûnwar dikin. Em Kurd, miletê Kurd di ber we de gelek hatine kuştinê jî. Yanî em çawa li we xweyî derdikevin, gerek hûn jî wisa li me xweyî derkevin. Ê got em çi bikin? Min got herî hindik hûn dikarin ji wan re bêjin heyra. Yanî eger hûn ji me re alîkarî dikin, ji me re xaniya çêkin me têkinê. Alîkariya madî bidin me. Yanî hûn wan Kurdê reben ji cî warê wan derdixin me şûna wan da cî war dikin. Ew jî gune ne vana ku de herin. Cî warê wan tune. Got tedî ew hikûmet in, tişta hikûmet û dewlet bike got meşrû e, îcraata wan meşrû e. Min heyret kir, min got tişta ku dewlet bike îcraata dewletê baş xerab meşrû e li cem we, hûn meşrû dibînin? Gotin belê meşrû. Wextê Saddam wan dike der, me li wî derê xwe dan cî dike, em jê mesûl nin. Ê min got wextê dewlet çi bikin îcraatê dewleta meşrû be, wê çaxê Îsraîl jî li ser we çi dike ew jî gere meşrû be. Mane ew jî dewlet e. Hûn jî hala hazir di bin ala Îsraîl de dijîn. Dewleta ku serbixwe tune, hûn girêdayî bi Îsraîl li wan e. Eger îcraatê dewleta heq û neheq meşrû be, wê çaxê îcraata Îsraîl jî meşrû e. Hûn çima li hember derdikevin? Û di halê ku federaliya we ye, zimanê we serbest e, mektebê we serbest in, navê we serbest in, ê me vana yek jî tune ye. Ew heyra qisûrê nenêrin, Derdê me têra me dike, em ancax bi biliyê derdê xwe ne, em nikarin bi derdê we Kurda re jî meşxul bin. Aha min got ferqa Mislimanê Kurd û û Mislimanê ne Kurd viya ye. Em ji xwe pirtir li birayê xwe yê Misliman difikirin. Ji derdê xwe zêdetir derdê birayê xwe yê Misliman difikirin. Ferqa me viya ye. Îca temaşevanên hêja camêra pişta xwe da min çûm belevoka wan nêrîn cemaeta Hîzbî Tehrîr bû belav dikir. Îca ez tiştek din dixwazim ji we re bêjim. Nîvmelekê hatibû gundê me yanî ilmê wî pir tune bû mele bû. Ez ji xwe çîrok mîrok ji xelkê re digotin. Îca rojekî dîsa behsa dua da ji milet re digot meriv ji xwe re ji dua ke ji xelkê re ji dua ke filan. Îca yekî gundî me got ku Seyda got ku milet got na got wextê ez dua dikim ez didim ya Rabbî tu filan filan tiştî bidî ummeta pêxember giştikî bidî her kesî bidî ehlî îman dora jî bidî min çawa ye got wele gelek rind e gelek baş e got duakî gelekî meqbûl e yekê parî saf hebû di cemaetê de hilanî got Seyda Xwedê ji te razî wextê merivê ya Rebî tu bidî ummeta pêxember giştî got ummeta pêxember ser milyarekî re îja ji me re namîne îja ji me re namîne Xwedê bide giştika para me namîne îja milet keniya bawer bin em hingî biliyê derdê xelqê dibin me derdê xwe ji bîr kiriye me wisa derdê xwe ji bîr kiriye Yanî êdî li welatê me ev birînên me bi me ve naxuyin, tenê em birînê xelkê re meşgûl in. Wextê yek birînê me bînê bîra me jî em dixeyidin, em dibêjin tu umetê perçe dikî, em dibêjin tu derexê birayê me yê din nava baş nafikirî, tiştek wisa tune. Me min birayê hevdu ne, em ji her kesî re jî bi qasî xwe difikirin, lê pêşî xwe bifikirin. Lewra bavê me Îbrahîm aleyhîsselam gotiye Rabbî xîrlî ve lî walîdeye ve lîl mu'mînîne yewme yeqûmul hîsab. Ya Rabbî min, dê û bavê min, ehlî îman roja hesabê af û mexfîret bike. Ez jî dibêjim ya Rabbî tu li temamê mezlûmê dinyayê were rehmê. Ya Rabbî tu bela temamê zalimê dinyayê bidî. Ya Rabbî tu pêşî li gelê min were rehmê lewra gelê min 1000 sal e di bin zulmê de ye. Bimînin xêr û xweşiyê de Xwedê rehatî bide we.